Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM xelekek nû ji bernameya pêvajoya koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî û çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê vê xelekê kurê bajarê Efrînê, parêzer û şêwermendê yasayî Hisên Hesen wê ji Denîmark mêvanê me be. Dema te xweş be mamoste Hisên, tu bi xêr hatiye bernameya me. Dema we jî xweş be serçava. Silav û rêz ji we hemû yaran. Sax be. Spas. Mamoste em destpêkê dixwazin hûn hinekî behsa jiyana xwe bikin dema li Sûrî bû behsa bajarê xwe Efrînê bikin çi tê bîra te? Bîranîn ser zaroktî ser xwendina xwe dixwazim tu hinekî biaxivî. Destpêkê ez dixwazim silav û rêz bişînim ji her keskî niha me guhdar dike ya bi rengekî din bi awayekî din temaşe dike. Wek te gotî navê min Hisên Xelîl Hesen e. Ez ji gundê Bêxçem im. Ê kevnar vê re dibêjin gundê Qarşiq. Ê ema dema niha pê tê naskirin bi gundê Bêxçem ji navçeya Bilbilê herêma Efrînê. Ê Efrînê zane yan jî çûye Efrînê nas dike zane çawa ye li derê herêma Efrîn. Hev bû ez ji Efrînê me ez piştî ez 1985 ji dayika xwe hatim dinê. Ji ber rewşa aborî û polîtîkî û pir awamên din hene. Malbata min wekî mîna piranîna malbatê Kurd ji Efrînê bar kirin çûn bajarê Helebê. Li wê derê min zarokatiya xwe derbas kir li Helebê li Şêmasûd. Piraniya Kurda Şêmasûda Eşrefiyê û Bistinbaşa rûniştibûn. Wek zarokekî ji ji malbatekî koçber ez navê dikim koçber ji ber ku malbatê min jî koçber bû ji gundê xwe ji warê xwe hatibûn Helebê dest pê kiribûn jiyana xwe. Min li wê derê jiyana xwe dest pê kir di malbatekî bav sibê heyanî bi şev kar dikir ji ber ku mekanê bê derxînê dibistanê û û wek dibêjin armanca dilê xwe jî biçûhînê em em şehadan bilind bistînin. Belê. Li Helebê min ez çûm wek her zarokekî din Min dest pê kir bi dibistanê, piştî wê dibistana navîn û dibistana amadeyê û tidawiyê ez hatim ketim zanagehê Helebê 2004. Min li wê derê dest pê kir min mav xwend hiqûq ez 2004 heyanî 2009 min min dawî kir. Ev bi rengekî kurt Baş ser bajarê ez ji ku derê me û ser zaroketiya xwe. Belê. Din pir hene bes ema belkî dem Belê. derfet nîne. Belê mamoste pir baş e tu beşê mafnasî te xwendiye. Piştî piştî zanîngehê te wek parêzer te kar kiriye li Sûrî? Wek hûn zanin sîstema Sûriyê hana bû ku mirov xwendin xwe xelas kir yan jî jorî 18 salî bê gerek here leşker xizmetê leşkeriyê bike. 2009 min xwendin xelas kir têkiliya min bi Ez tê qisûr af ke çiçikê sifere bikim ji ber ku bi hevdiva girêdayê têkiliya min bi navenda Frankfonî, Herem el Frankfonî ê Fransî di bajarê Helebê de pir hebû. Min biriyê têkiliya min ez û heval nixwadin di zanîngehê de me qedimand ji ber ku em minhe bibin em werin bajarê Fransa. Rabî wek navberê min û bavê min axaftinek çêbû ina Mavê wî jî heqê wî ye ina wek bavkekî ser min rehet bî der digot ina ez naxwazim te here dixwazim tu vir bê te parêzger bê û tu karê xwe li vê derê bike. Ez çûm leşker ez 2000 û taliye 2009 min wek dibêjin taleb istihcalê yanî min qedimand. Ez çûm. Eskeriyê ji ber ku min kê armanca bavê xwe jî bicibana. Ez di leşker ez ez esker bûm navê min hêmin hat ez biçima Fransayê bes ama zuruf nemeşîn ji ber ku ez leşker bûm nedibî ez biçima. Min karê avoket karê parêzgeh min gelekî pir demekî pir kenekir kir li Helebê ji ber ku zanim 2011 ev ê wê demê me re nav lêkê şoreşê Sûriyê dest pê kir. Min nikarî berdewam bikira karê xwe û ket. Ez mecbûr bûm ji ji welat ew yan jî ji Sûriyê derkevim. Belê ji ber sedemên aloza Sûrî hûn koçber bûn. Wek mirovekî penaber parêzer çi astengî destpêkê hatin pêşiya te li Danîmark? Li Danîmarkê li Danîmarkê ez kanim ji te re bêjim astayî û tengayî ez kanim li ser du tişta biaxivim. Tiştê yekemîn têkiliya min yan wekî mirovekî Kurd bi civatê Danimarkî û tiştê din têkiliya min û bi bi welat va û girêdana min bi welat va û bi malbatê xwe va. Em werin geçê geçê yekemîn têkiliya min bi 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 Danimarkê civatekî nû bû. Civatekî li li Bakurê Ewropayê tê de çiya tune ne, rû tê de gelekî kêm e, serma ye. Zimanê xwe zimanekî pir cuda ye, zimanekî başqe ye, ne wekî ne wekî zimanekî em bêjin wekî zimanê Fransî yan jî Îngilîzî yan jî Elmanî zimanekî pir cuda ye. Min didît ina pir cudahî navberê min wek kesetekî wek mirovekî Kurd ji çiyayê hatî, ji royê hatî, ji bindestiyê hatî were nav civatekî din civatekî demokratî şer neceribandine. Belê civatek nû bû li ser te. Civatekî nû bû bi her rengekî, bi ziman, bi bi sermayî, bi têkiliya civatî navberê hevdu de jî. Geçê din têkiliya min girêdanê min bi welat ve. Ez zanê mirov dema mecbûr dibe welatê xwe bi dest ji berdê û herê Qurbetiyê têkiliya min bi girêdanê min hîn bi welat ve hebû. Kultur, çand ez çawa biparzînim, ez çawa ez kanibim vê vê çandê, vê kulturê pêdim zarokên xwe, xwe bîr nekin ina hew jî Kurd in. Pir rewş yanî tengayî min derbas kir. Sê salê silef di bajarê Danimarkê. Baş e. Li Danimark wek Parêzer çi ji we hat xwestin ji bo hûn karê xwe yê mafnasiyê berdewam bikin, xwendin, zanko ya te çi li xwendina xwe zêde kir? Ez dixwazim vê tiştî çiçkê xiyan bikim. Cudahiyê tevî mezin, tevî giring navberê min û piraniya, ne giştikî, piraniya xwendevên Kurd ê hatine Ewropa ew bû ku min min maf xwendibû, hiqûq jî Xwendinekî civatiyê bi civat ve girêdayê bi kultura bi çandiyê bi çand ve girêdayê bi tradisyon ve girtî girêdayê. Wek mirovekî mav yasa li Sûriyê xwendî hatin vê derê destpêkê gerek mirov hewê sertîfîkatê xwe bişînê saziyê ê muxtes ji ber ku teqîm kin eger dikarin qebûl kin ebil qebûl nakin şehadê min sertîfîkatê min ê Sûriyê hat qebûlkirin bi yasta bekaloriyos li vê derê Denîmark. Hev di gêça nazarî de bes li gêça emelî min nikanî wê kara bikara ez li ez li avokatekê li li kompanîkê li fîrmekê parêzgehê ez min min kar kir min dît Cidahekî pir mezin heye navberê min û mirovekî din şehadê şehadê Danimarkê Îslandî ye. Yani min nehê nazariyê dikanê bêjê şehadê te tê qebûlkirin. Ema min nehê li emeliyê tu nikanê pê pê bilivê tu nikanê pê kar bînê ji ber ku. Ziman ne zimanê Danimarkî bi tev zimanê Erebî xwendiyê ê di duyê sîstem sîstemê Danimarkî ne wekî sîstemê Erebî sîstemê Sûriyê sîstemekî Erebî ye li ser pir prensîpa ê olî ê dînî ê din rabîne ema sîstemê Danimarkî sîstemekî li ser dikane bêjê prensîpa sivîl hatiye avakirin. Yanî du sîstem boşqeyî hev dine. Ji ber wê tiştî min nikanî dikane bêjê sertîfe şahadê xwe û Sûriye bi vê derê nehêl emeliyê bi kar bîna. Belê. Ji ber wê tiştî min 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 biryar stand min biryar stand ez xwendinê xwendinê maf ji destpêkê dest pê bikim yanî ji sifir de vê re dibêjim. Hev cudahiyê tev girîng navberê min û piraniya xwendekarên din ê li ê li ê li Ewropa ino min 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 ji silefiyê de dest pê kir. Ne min derê derê min dawî kirî Belê. min dest pê Ji xwe kirî. dixwazim vê pirsê bikim mamoste te bawernameya mafnasî li Sûrî wergirtiye û li Denîmarkê. Ez dixwazim çi cudahî di navbera her du ka heye di warê xwendinê û zehmetiyê de? Tu qisûrê efkê dikanê di car din pirsînê xwe dubare Belê, kî ji ber ku. belê te bawernameya mafnasî li Sûrî wergirt û li Denîmark jî wergirtiye. Erê. Em bêjin çi cudahî di navbera her du kat heye di warê xwendinê de, di warê kîjan zehmet e? Yan Zehmetiyê yan wek hev in? Na ne wekî hev dine. Tu ser di sîstemê di rejîm maf başqatir dên dike. Belê. Em werin ser heger tu derfet min de çiçikê zelal bikim. Belê lê bi kurtasî mamoste. Ji ber Ji bo dema me. Belê. Nizamê Sûriyê ê qanûnî ê yasayî li ser em bêjin wek min niha gotî qanûn bi civat ve girêdayê. Qanûnê xwendinê xwendinê qanûn li Sûriyê ê yekê vê re dibêjin telqîn e. Telqîn evî yanî dikane bêjê we tevê xwe me talib xwendevan nikane reyê xwe bi xwe bide. Gitiş di pirtûka de hazir e gerek tu hifz kî. Yani tu basim ki tu here fehso tu here imtîhanê. Ama ama li Denîmark li vê derê derfet didin derfet didin xwendevana şagirtên zanîngehê ji ber ku xwe bifikirin xwe çareseriya bibînin. Ev yek ji wê tiştina ê didiyê em bêjin sîstema Sûriyê ê qanûn bes di kitaba de te didît. Yani te didît istifta heye û intixabat heye taswît heye ema di waqe de tiştekî din bû. Te tişt nedidî qanûn di waqe de. Ema li Denîmark qanûnê tu di kitaba de dixwînê tu di waqe de dibînî. Demokratiyê, mavê mirovan, ihtiram, rêzê mirovan her tiştekî tu di waqe de dibînî. SCC'yê Ê tev girîng jî prensîpa sîstemê qanûn li Sûriyê pê rabûye sîstem gelekî prensîpa wî li ser dîn rabûye. Ez te re mînayekê bêjim têkiliya navberê jin û mêr li Sûriyê di qanûn de dibêje ji heqê mêr e çar jina bike ew çi çar jina bibe. Heft tişta li Denîmarkê tune ye ji ber ku li vê derê prensîpa wan ne ser olê ye ne li ser diyanetê ye ama li ser sivîlê dibêjin jin û mêr gerek yek bin heqê xwe û mavên xwe wekî hev dibin. Tu were ser sîstema dadgehî ê mehkema hew jî pir cudahîkî pir mezin heye navberê her dika jî çawa mirov mavê mavê mirov çi ye li hember qadî li hember gava dikefê dadgehê ne bi tirs dikefê li Sûriyeyê wek hûn zanin mirov yek cê bavê me bû û cîranê me bûn digotin du tişt hene li Sûriyê gerek însan nekefê yek cê xestexan ji ber ku pir tixtir yanî istiglal dikin wê didiyê dadgeh mehkema û polîs ji ber ku mirovê li wê karî dikin istiglalê miletê feqîr dikin yanî heqê heqê mirov li hember sultat sulta qedaiye tune û tiştê din jî destûr destûr îtlaqan kûk yani em efrînî dibêjin kûk ne wekî hev dine. Destûrê Danimarkê destûrekî melekî ye, berlemanî ye, demokratî ye, ema destûrê Sûriyê rîasî ye. Belê. Yani pir tiştî cidahî navberê du sîstema heye. Ji ber wê tiştî ez kanim bêjim di gêçekê de ez ez dibîm ez pişman bîm belkî me ez hatime Denîmark ji ber ku min xwendinê xwe dubare kir ji sifrê de bes di gêçekê din me bi wek dibêjim bi nerînekî tefaul me rol mesele binere na hevcimora tecrîbek bû ji ber ku min min xwendinek din kir min sîstemek din nas kir Baş e. Ez karim vê sîstemê vê tecrîbê pêşrojê bêvî me ez karim têkim xizmetê miletê Kurd di hundirê welat de. Baş e. Em ê ji xwendinê herin alîkê din behsa karê te li Xaça Sora ya Denîmarkî hûn çi karî dikin? Li Denîmark ez karim gava tu dibêjî tu çi karî dikî dema niha lê ema dema Em ê behsa wek wek şêwermendê yasayî lê niha ez dixwazim tu behsa karê xwe di rêxistina Xaça Sor de. Dixwazim tu behsa vê vê mijarê bike. Li Denîmarkê li Denîmarkê du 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 kar li vê derê hene merokanên cihev veqetînê. Karê yekê vê re dibêjin karê dilxwazî yanî karê bi Denîmarkî vê re dibêjin frêvêlî emele tetewuî. Û karê didiyê hew karê bi pera. Yani tu dikar dike tu para dibe. Karê min ê bi ê bi Salîb Ehmer re yani çaxa sûr karekî nîve destpêkê dilxwazî bû ema piştî wê me dest bi bi karê din bi pera kir. Bi çaxa sûr re min karê ew dikir wek dikanê bêjî koordînator Navberê navberê yanî munesiq bi erebî dibêjin navberê her kesekî hebis jî di zindanê de di hepsê di Danimarkê de koneber yan jî beyanî yan jî ji miletê ne Danimarkê wekî Sûriyê, Ereb, Kurd û têkilî navberê wana navberê polîtî û mehkemê bikim û ez bi gindiya rorînim ez tekim Karê wan, îşê wan çawa ye, çi xwestekê wan çawa ye, çi dixwazin, çi naxwazin. Ser vê awayî min min kar dikir bi çaxa sor re. Baş e. Belê. Min karek din jî dikir yanî dikanê bêjî hew jî karekî heyanî niha jî ez bêva girîdayî me vê re dibêjim Dêmarkî Dens Flüchtlinghilfe yanî dikanê bêjê navenda alîkariya panebera a koçberan. Bi vê saziyê yan bi vê organîzasyonê armanca xwe hew ku her kesekî paneber ya koçber tê Denîmark kanibê îndîmaj bê zimên fêr bibe çawa kanibê karekî bibînê. Belê ew tenê koçberê Sûrîn yan koçberên din hene ji welatên din? Ê min wezîfê min ez dikanê bêjê bi goçberê Kurda û û Ereb nebe Sûriye, Mexribî, Tûnisî her kesekî bi zimanê Erebî deng dike û her kesekî bi zimanê Kurdî deng dike çi ji Rojava, ji Rojhilat, ji Başûr, ji Bakur bîye ez bona re têkilikim û ez jê re xiyam bikim çawa însan kanê gav li vê derê bavêje di civatekî nû de çawa kanê xwe bi ser xînê çawa kanê xwendinekê bike yan karekî bike têkê xizmetê civatê têkê xizmetê xwe. Belê. Erê hev bû. Belê em ê behsa karê te wek şêwermendê yasayî bikîn lê piştî navberekê kurt mê vegerin. Karê din wek min te re gotî karê hevêr dibêjin karê pera yanî. Belê. Ji ber got wek mamosteyê min û di di fîrme de dibêje yanî însan gerek kar bike bi pero jî ji ber ku îkê cem ginde mesrefin henî îkê bide yanî. Belê mamoste lê mê navberekê mê navberekê bistî mê vegerin. Erê ka dibe. Carkê din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû. Ji bernameya Pêvajoya Koçberekî, mêvanê xeleka me şêwermendê yasayî Hisên Hesen ji Danîmark me re ye. Careke din tu bi xêr hatiye mamosta Hisên. Sabe, serçava. Spas. Sabe. Wek şêwermendê yasayî qanûnî hûn kar dikin, hûn kîjan mijaran dikin? Gelo hemû cureyên yasayî ne yan hinek henin bi taybet hene? Ez karê min ez niha di demê niha de ez terceman terceman wekî terceman kar dikim bi polîtiyê re polîtiyê Denîmark li vê derê li paytextê Denîmarkê li Kopenhagen Belê. û bi bi dadgehê Denîmarkê jî pêr dibêjin yanî Byret û dadgehên din. Belê tu wek wergerê bi kijan zimanî? Bi zimanê îngilîzî? Bi zimanê kurdî, bi zimanê erebî. Yani ez te re mînayekî bêjim di her û saet du piştî nîr û cem min ew hebû, mehkeme hebû. Çûm li derê. Ez nikarim ji te re her tiştekî tefsîla hewa bim ji ber ku cem min ew heye yani vir dibêjin erka dizî yani nameşe ez bêjim pir tiştî bes ez karim ji te re bêjim karê min ez bi mutehem re alîkarikim ez vê re hiqûqê ginde vê re bêjim û her tiştekî qadî yan jî muhamî dîfa yan jî mudeî am dibêje ez jê re terceme kim û ez jê re xiyam bikim hew jî çi dibêje ez ji wana re jî bêjim ji ber ku ji hevdu fehm bikin wek miştara gotî li Denîmark mavê mirov di vê derê gelekî pir e tu mutehem bê eger tu penaber bê goçber bê çi bê se gerek tu heqê xwe bibê gurey wekî mirovekî. Hevkarê min wekî terceman bi polîtî re û wekî din jî bi karê min bi wekî ez di mektebekê muhamedê yanî parêzgehekê fîrmekê parêzgehê ez kar dikim ew jî wek ber xwendinê xwe re ez ji ber ku ez niha mestir jî dixwînim di ber xwendinê xwe re heger min re derfet hebe ez darim mekteb û em doza Ofîsa te ye? Ofîsa min e ama ne bi roj bi roj ne vir dibêjin ne dewam kamil e wek dewamekî tilabî ye ez kar dikim bi qedaya vir dibê qedaya cinayî ye uqubet yani doza cezayî û qedaya ê lacîna dozan ê goçberan û penaberan vê tiştina ez bi vê rengî vê awayî dikim. Baş e, hûn gelek kara dikin li Danîmark. Hûn dizanin çiqas parêzer ê Kurd yên Rojavayê Kurdistanê li Danîmarkê hene? Hejmara wan a. Wek wek ez zanim, wek ez zanim û ê niha min guhdar dikin jî li Danîmark jî kanin ji min re yanî rast bikin heger ez şaş dikim. Ez ê yekemîn im, ez ê yekemîn im ji Kurdê Rojava zanîngehê xelas dike û Taybetî ê maf ê hiqûq li vê derê li Denîmark xelas dike. Ema Kurdên Kurdên ci ci tu bikanibê Kurdên Tirkiye yan jî Bakur hene li vê derê ê li vê derê mezin bûyîne li vê derê bînin di sê parêzger hene. Ema ci Kurdê Rojava wek ez zanim ez ê yekemîn me min xelas kirî xwendin li vê derê wekî parêzger. Tu ê yekemîn î, belê. Hûn naramin go ku belê. Û di zanîngeh di zanîngehê Kopenhagê de î ez derimê kes tine ye xincî min Kurd dixwînê. Na Kurdê Rojava yani qesdê min. Hûn naramin go komeleyekê ya sandîkayekê ji bo parêzera re ê Kurd çêkin li Danîmarkê? Yanî neqabet li muhamiyîn yan cim'iyakê? Erê, erê niha projektek heye ez û xortekî din û keçikekî din Kurdê Tirkiyeyê ye. Me behsa vê tiştî kir em wekî sazayekê çêkin ji ji xwendevanên Kurd ê dixwazin hiqûq maf bixwînin li zanîngehê Denîmarkê em vê re alîkarî bikin, vê re riyê rêka dore û rast vê re xuyan bikin. Ji ber ku karibin bixwînin. Yanî hev projekte niha em li ser gund kar dikin ema me hîn biryarê taliyê nestandiyê bi rastî. Belê. Pirsgirêkên Kurdên koçberên Kurd çi ne? Koçberên Kurd li vê derê tev tiştê tevê pir dixwazin zanibin rewşa xwe û yasayî wed'ê xwe û Qanûnî li Denîmarkê kê çawa bê? Belkî mîzanin we guhdar kir yan ji we 20 we xwend li ser Denîmark di demê taliyê Denîmark. Dixwaze miletê Sûriyê û bi taybetî ê ji Şamê hatî vegerîne ê ê îqame dikane bêje îqame însanî îqame mueqet standî ji ber ku li vê derê sê nû îqama reîsî hene îqama siyasî heye îqama dikane bêje Biskût status yanî halet hîmeye heye û îqama mueqet însanî heye. Her kes kî îqamê xwe însanî ye û bi taybet ji bajarê Şamê hatiye çi Kurd bî çi Ereb bîye hewle dikin vegerînin. Niha Kurd dixwazin zanibin rewşê xwe çawa yekê bibe li pêşrojê yekê vegerînin lê venagerînin yekê li Dêrîmark bimînin rewşa xwe çi ye hev pirsê xwe tev Mezin dikanê bêjê pirs dikin. Wê di diyê jî behsê îqamê daîmê û çawa merokanê cinsiyê vê welatî bistînê. Belê, te behsa vê mijarê kir mamoste hûn karin çi alîkariya va koçbera bikin bo venegerin? Tiştê em dikarim bêjim, me ez însanekî mirovekî nizam belkî me ew tê de hebe ez ne ez bi norînê dibêjê mirov gerek vegere welatê xwe. Yani enha min xwendin li vê derê xelas kiriye li vê derê parêzger me bes derfet ji min re were se berî yek ez kê vegerim heger bi şert heger ez kanibim yani ez kanibim xizmet bikim hev xwendinê min kiriye ez kanim xizmet bikim tiştê ez kanim bi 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 Kurdê me ê Danimarkê vê re bêjim îqamê heft yek tu Kurd bê Efrînê Kobanê Qamişlê ez bêvî me me guhdar dikim vegerandin tiştekî dikane bêjê mustehîl e nav navtirîne ema ê îqamê heft sê vê re heye se û mekanê li îqamê li Şamê bû yan li bajarekî din bû taybetî Şamê bû hew belkî têkefê xeteriyê vegerînin ema giwa bû se kanin bi me re têklikin bi me re yanî tewasul bikin em bi rengekî vê re alîkarî bikin û harikin. Belê, ji bo kurdekî sûcdar girîntirîn mijar ku wek parêzer hûn pê re bûne çi bû? Yanî cem niha heftî tê heye dîsa ez dibêjim ji ber ku karê min çiçikê hesas e bi şurte dere ez nikarim tefasîla bêjim heftî heftî tê cem min du mehkeme hene bi jinkekî ez bi nav nakim ez kurd Yani tiştekî cînaî kirî gelekî mezin jî yani niha di di zîndanê de ye di hepsê de ye ez kê heftî tê herim cem ginda em vê rorînin em sekin kanin min çawa vê re alîkarî bikin cezayê ginda daxînin yani vê derê li Denîmark qanûnê xwe dibêje eger mirov panober bê koçber bê cirmekî mezin bike se û ecnebî bê yanî vedigerînin tavilê qerar tê standin di mehkemê de ina refit û tesfîr vedigerînin bajarê cê hatiye. Ez kê yani em karin vê re harikin alîkarikin li vê derê bêlin yanî mila uqûbê xwe yanî hindiktir bê. Belê. Ji bo demên bê çi projeyên te hene mamoste Husên? Wek min niha ji te re xuyan kirî ez niha dixwînim ez Master. berdewam dikim master dixwînim ber xwendinê xwe re ez du kara dikim tercüman û û fiyema ê parêzger û wek karê dilxwazî jî heye niha min min dest pê Têkiliyê navberê min û munezemakî nuh heye, vê re dibêjin Refugees Welcome, yanî bi erebî dikanê vê tercumekê Merheba bikum eyyuhel laciun. Munezemek din e, ez ke têkiliyê min vê re heye ez vê re bi kar hînim, bişixulim. Û di hundirê zanîngehê de jî têkiliyê min bi hevalên min û Kurdê di Bakur heye, em saziyekî çêkin ji bo em alîkariyê Kurdê dixwazê hiqûqiya maf bixwînê heye. Ev tişta projektê me niha li derê demê niha de demê nîz de hev Baş e. Vegera welat bala we heye û eger hûn vegeriyan wê projeyê vegerê çi bin? Niha her kes kî dengê min dibîsî ez kanim î dixwaze yanî Ez dixwazim pêgînim peyama xwe ji min guhdar dike ez mirovekî dixwazim vegerim welatê xwe. Bes min xwendinê xwe master xelas kir, ez kanim vê xwendinê xwe, vê tecribetê xwe û vê merîfetê xwe û qabiliyetê têkim xizmetê welatê xwe, civatê xwe kurdî. Yanî êviya min heve ku ez karibim vegerim. Niha min ez min berî vê emailek yazî kir, bes min bersîv nebir, cewab nebir. Zanîngehê Rojavayê ya li Rojavayê Kurdistanê vê re email yazî kir, min ez mirovekî Kurd im, min vê derê dixwînim, ez dixwazim vegerim xizmet bikim, eger îmkanim karekî baş bi min din ez kanibim tecrîbê xwe û qanûnî erdil waqe bikarînim, ez kanim niha vegerim, bes heyanî niha min ti bersîv cê nebirî. Wî niha jî kes dengê bi dibîsê se ez niha bang dikim, bangê min na ez mirovekî dixwazim vegerim xizmetê welatê xwe bikim. Baş e. Şîreta xortekî ciwan, parêzer, hûn çi şîreta li va koçberan dikin ji bo tevahiya ciwanên Kurd ên berê xwe dane koçberiyê? Ez tiştê ez dixwazim bêjim milo xewnê we mezin be. Ev yek ê didiyê jî riya heger tu bi rastî tu ji tu ji welatê xwe hez dikê tu dixwazî tiştekî bikê se riya welat di zaningeha de ye ne di çiyayê de ye ne bi tiştekî din e. Ne bi karê vir dibêjin karê reş li vê derê. Riya welat ber rêka zaningehê ye ez dixwazim vê re bêjim Heger îmkanin bixwînin, bixwînin, bixwînin û têkiliyê xwe bi miletê dindirê wê civatê û tê de cîn dibin xurt bikin ji ber ku hew kesê tu vê re têkiliyê xwe xurt dike hew kanê pêşrojê û dozê te re jî alîkarî bike bi rêkê berleman û întîxabatê mehelî ê di dewletê de xwe de çêdibin. Belê, em hatin dawiya wextê xwe ku gotinik we hebe em pê xeleka xwe bi dawî bikin. Tiştê ez dixwazim bêjim gelek spas ji we re û ji karê we re û silav û rêz tiştê ev e. Gelek spas ji bo te mamosta Hisên ku îro tu bû mêvanê me, serkeftinê ji bo te û ji bo karê te û jiyanek xweş ji bo te. Gelek spas. Şev xweş. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bi hêvînên we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya mêvanê xwe dikim parêzer û şêwermendê yasayî Hisên Hesen ku ji Denîmark ma re bû. Spasiya hevalê xwe dikim li ser kontrol û weşana zindî ya Sir û Şîrîn. Heta demek din çarşemek din bimîn kêf û xweşî.